Bînayet çêkirin ser qebra ya heram e û naçêbîtin. Çi şiklekî naçêbîtin tu qebrî ava keyî. Naçêbî tu wekî malê lê keyî. Naçêbîtin tu can keyî. Naçêbîtin tu reng keyî. Ev e şerîetê İslamê de nîne. Ev kesê ku seredana Mekke û Medîna kirî û seh kiriye wê qebristanê ku sehabiyê pêxemberiyê tê de ji bilî axeka adî tiştekê nîne. Belê pa ka te çi kiriye dinyayê de ew hesêbe. Ka te çi kiriye dinyayê de dê hesêba wê emelê digel te hête kirin. Ev hemî ciwankirin û mesrefa li qebrî tê kirin û dikene bînayet ev e şerîetê İslamê de nîne û ya heram e. Û her wesa xeletiyeka dî ev henê ye el uqudu aleyha ve ihanetuha. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin li en eclise ehadukum ala cemretin xeyrun lehu min en yeclise ala alqabri. Hindekî tey êdî eksî ev henê jî dikin. Wextê ku çûne ser qebra çi îhtirama va qebrê tenê nagirin. Ser qebrî dê birê ve çîtin. Dê rênî de ser qebrî. Çi hesêbê bûna getin û pê ve dê ser ra çîtin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî eger tu birîniye ser peleka agirî û ev agirê henê cilkê te bi sojîtin û lesê te jî bi sojîtin hêşta bû te çêtir e ku tu ser qebrekê rêniye xwarê. Ku tu ser qebrekê ra biçî ev e şerietê İslamê de nîne. Musulman xudan qedre çiyê mirê bît yan yê sax naçê bidin tu ser qebrî birêve biçî naçê bidin tu rêniye ser qebrî.